Bira bimîne çend mehedî ka binê kî kê tune dike. Zaten em nakşin. Me kişandin vî şerî de rakiriye. Kişandin nîne em yek cî jî nekişandin. Ev jî rêbazekî şer nû ye. Şer em nakşin. Ya ew ê me tune bikin di wir de me bin erd bikin ya jî em ê wan tune bikin. Ta me şe bikin. Biradeyên me yê Apoçî pir ji van zirtên han hez dikin û bi muzîk û bi reş û spî bi reng belav dikin û yani ev daxuyaniya generalê qerase Murat Karayılan berî çend salayî yani. Kesek neyê hesab ji vî generalê hanê ji vî eskerê han rê evê ku dibêje me paşvekişandin ji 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 destûra xwe ji vi ji kultura vê rêxistina hanê tê de tune yê me rakiriye derew yani salên 2000 dema Apo got xwe paş ve vekişînin xwe paş vekişandin û zerer û ziyanên mezin jî dan. Li gelek herêma li gelek devera gundewarên dema êrîşa li ser li ser Kobanê çêbû PKK û Qesed û ev apoçiyên han ji ji xelkê re gotin xwe ji gunda û ji gunda derketin hatin xwe di hundirê bajar de wekî tije kirin ev xwe paşvekişandin bû. Dema ku ji herêmê Efrînê derketin paşvekişandin dema Efrîn radestî dewleta Tirk kirin. Apo ji xwe pişt re derket digot, Ez hêvî dikim ku hesasiyetên dewleta Tirk ber çava were derbaskirin. Apo ev kesên Efrînî bere vegerin erşîfa pkk binerin eger Apo di daxuyaniyên xwe de ê piştî dagirkirina Efrînê eger dagirkirina Efrînê şermezar kiriye bere vê belgeha hanê vê daxuyaniya hanê eşkere bikin. Tiştekî wilo tune. Apo dagirkirina Rojavayê Kurdistanê ne Efrîn, ne Serê Kanî, ne herêmên deverên din yanî ti carî şermezar nekiriye. Tersî vê mesela hanê digot ez hêvî dikim hesasiyetên dewleta Tirk ber çav werin derbas kirin. Ev daxuyaniya Apo bû, hemû kes vê mesela hanê dizane. Kes nayê hesab ji Apo naxwaze, kes nayê hesab ji Cemal naxwaze. Cemal ku ê zarokê xelkê bişîne li nava şera de û dibêje ya me wan têxin gorê ya ew ê me têxin gorê temaşe kin û temaşe kin. Sozî wî ji xwe pir in yanî. Tehdîdî wî û gefxwarinê Cemal jî pir in û yanî bi vîdeo û ser sosyal medya kes nayê van tiştên han nade ber Cemal. Nabêje ji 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 Murad Karayılan re êdî bes yanî em ji van derewên han em têr bûn. Me têr xwar. Yanî van gefxwarinê ha van zirtê han qurbaniyê wê ne tuyî ne Cemîl Bayik ne Duran Kalkan zarokê yanî malbatên Kurda ê feqîr ê xizan ê rebin ew dibin qurbaniyên van gefxwarinê. Ev zirtên ku tu didi ev gefên tu dixwe kesek nayê hesab naxwaze. Ya ez ez fêm nakim ana Apoçî hesab ji Apo nexwazin. Apo Xwedê dibînin, Apo, Apo pêxember dibînin, Apo zam çi dibînin. Baş e ev ê din çima hesab ji wan naxwazin? Di dinyayê de çê nebîye. Di dinyayê de dewleta, di, di, di eşîra, di, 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 bi çi mentiqî be çê nebûye. Rêxistinek, berpirsyarekî gel neyê hesab jê nexwaze jê nebêje te zarokê me di kud bir. Erê te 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 wan da kuştin ka ev qezencên siyasî çi bûn? Li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê heva dewleta Tirk û rejîma Sûrî êdî navbera wan xweş dibe, dixwazin nêzîkî hev bibin, problemê xwe, kêşeyê xwe çareser bikin, qurbaniyên vê meseleyê dîsa wê Kurd bin. Û ja Xwelîseriya Demokratîk daxuyaniya dertîne û hewar hewara dike û dibên em qebûl nakin. Tu kî tu li ber çî tu qebûl bike tu qebûl neke. Yani ji xwe normal dewletên berjewendiyê wan wê li ser hesabê Kurda bes te çi kir? Wekî PKK ji ji min yek derkeve Navê wî çi Hisên Koçer. Wê bêjin ne ji gerîla bana wê nizanim başûr Hewlêr wê tune ba. Ne ji gerîla bana wê Arjantîn ne dewlet bana. Ne ji gerîla bana wê Mozambîk ne dewlet bana. Ne ji gerîla bana îro İspanya li ser Georgia 4 gol nedianî. Bi vî mentiqê wilo xwaromar û nizam çawa diaxivin yanî. Ev Husên Koçer û ê wekî Bahoz Erdal jî behsa vê mesela anê dike. Nabêjin ne ji me bana, ne ji ev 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 Husên Koçer û Bahoz û û Kurdê Rojava bana PKK ne tiştek bû. PKK wê çi bana? Ne ji piştgiriya me bi xwîn, bi can, bi mal, bi bi stran, bi gotin, bi helbest, bi deng, bi awaz, bi muzîk ne ji PKK ne ji Kurdê Rojava bana. Wê PKK dikarî bana 24 saetek xwe berdewam bikirane yan na. Qurbaniyê mezin Kurdê Rojavan dan. Deyndarê mezin PKK yê. Bes îdî wilo xwe zelûl û melûl û bêçare û wilo wilo bê bêked nebînin. Bes îdî wilo xwe xulamên erzan li cem PKK nebînin. Bes îdî gotina Riza Altun li ser xwe pêk bînin ku Kurdê herî baş li cem Riza Altun bi 100 dolar riyê. Ev Hisên Koçer li cem Riza Altun eger em bêjin ew Kurdê herî baş e, êm em Kurdê ne baş. Hisên Koçer û Bahoz Erdal û İlham Ehmed û û Asiya Abdallah û evan kesî han û hemû kes vê mesela hanê dizane. Evana li cem Bahoz Erdal heqê wan sed li cem Riza Altun heqê wan, nirxê wan, pereyê wan, bihayê wan 100 dolar. Îdî bes e. Mezin li xwe binerin ji bo PKK mezin li we binerin. Hûn xwe biçûk û xulam û zilam bibînin PKK tim pêl serê wek. Hûn ê wekî bexbexa gotinê Cemîl Bayik û ê Doran Kalkan û ê Cemal hûn ê ev zirt û fortê hanê hûn ê bawer bikin ku tiştekî wilo pir muqedes. Ez fêm nakim yanî çawa heya çi derece ya tu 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 rexne dike tu informasyon ji wan re tîne tu belgeya ji wan re tîne tu ji wan re dibêjî hir çivayê dibê rê çivayê tu ji wan dibêjî ka we çi bi ser hev xist we çi ser anî we çi serkeftin pêk anî a tu xayîn e tu ji kî re dixebite tu xwe firotî nabêjin apo xwe firotî tirka Nabêjin PKK xwe firotî Emerîka, xwe firotî Îranê, xwe firotî rejîma Sûrî, zarokê me şandin şerên bêwate û û hemû hatin kuştin. Di Rojava tenê de zêdetirî 15,000 keç û xortên Kurd hatin kuştin. Ji Bakur, ji Başûr, ji par çar perçeyên Kurdistanê. Efrîn jî bi ser diçû, Serêkaniyê jî bi ser diçû, Girê Spî jî bi ser diçû, Kobanê li hemana ye û tiştê mayî jî li hemana ye. Kes nayê hesab ji PKK'ê naxwaze. Ya ev gelê Kurd qey çi yanî qey gelê Kurd wilo misteheqê ku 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 rêxistinekî wek PKK'ê wilo li ser serî wî be? Yan jî PKK ji gelê Kurd çi dixwaze? Tu werê van pirsên han bike wê te bikin xayîn. Baş e yanî ê ku dengê xwe didin Huda Par xayîn, ê ku dengê xwe didin AKP xayîn, ê ku dev ji PKK'ê berdan bi sed hezaran e. Ev hemû xayîn. Ka baş e ev Kurdê saxlem çend çi qeyse mane? Ev tenê ê ku li derdora PKK'ê ne. Wekî din Kurd wekî din Kurd tune ne. Kurdên welatparêz tune ne. Ne tenê yanî çend devê ku apoçî bin. Ji 40 milyon Kurd tu vî bike xayîn, vî bike xayîn, vî hemû xayîn, hemû xayîn kî welatparêz dimîne? Apo û Duran Kalkan welatparêz dimînin. Ev Murat Qereylanê ku dibêje temaşekin ya mê wan têxin bin erdê ya ew ê me têxin bin erdê. Birê min tu nakev bin erdê, zarokê xelkê dikevin bin erdê. Rebenên Kurda, feqîrên Kurda Her malbatekî Kurd wê zarokê xwe bi bi hêsrê çava mezin kirî tê here tê wî tê xibin bin erdê û tê tê rûnê û rextê te li te û tê her wer û hevalê Cemal çû hevalê Cemal hat û û her ku hijmara kesên qurbaniyên dikevin bin erdê pir dibin. Ya ma qey wijdan nemaye? Ya piçek wijdan, piçek piçek mejî, piçek wijdan wilo bilive Îdî wê were naskirin kî kî yanî girêdayê şehîda ye, kî ji şehîda hez dike. Em hemû ji şehîda hez dikin lê em naxwazin şehîd zêde bin. Em naxwazin qurbanî zêde bin. Kî dixwaze şehîd û qurbaniyên Kurda zêde bin? Û ji bo çi? Û qezencên siyasî kanî? PKK dixwaze û qezencên siyasî tune. Ne tenê wilo PKK çavê xwe bera qezencên siyasiyên ê Kurda ê wekî din dike û dixwaze xera bike. Ji xwe re li serokê newewî binerin. Bi çi rengî ji xwe re li halî wî binerin. Dema diaxive, dema behsa serokê Kurda dike, dema şirove dike. Ka yanî ez serokekî wilo ji heriyê zê çik. Serokekî wilo ez ê ji kaxeta çikim. Ji xwe lê binerin. Ev ya ku tiyatro bilîzî jî yanî wê aktorekî gelekî nebaş û têkçûyî ê şanoyê bî. Ji xwe lê temaşe bikin.